Bismillahirrahmanirrahim. Li ser mesela kafirtiyê. Dema ku hinek sebebê kafirtiyê tênine cih ez wa de dibînim ez ji wa re dibêjim kafir her tim rexne li min dikin ya û dibê te hemû kes kire kafir. Heyra bê çawa kesekî ku terefdar û alîgir û piştgirê partiyeke ji va partiyê siyasiyê taxût bê û ji xwe zehfê insana jî li pey wa partiyana. Dema ku yek were ştegaliyekê bêje ne lazim e eşkere eşkere jî di aleyhê partiya wî de gotinekê bêje. Heme gotinekê bêje ew kes zanê ku vê gotinê berê xwe da kûrê. Zanê ku yanî partiya wî rexne dike, heqaret lê dike, jê fehm dike. Hemû partî jî terefdarê hemû partiya jî wilo ne. Yanî ji wî şexsî fêm dike ka ev şexsê ku hatî civatê xeber daye, pirsek kiriya, gelo ji partiya wa ya an ne ji partiya wa ya? Xwe tênê der. Jê fam dikin. Tê tênine derê. Ha eynî wilo dema ku kesekî xeber da welo bê ez misliman im jî. Ez ji gotina wê fêm dikim ka ev gotin di elhiyê Îslamê de ya an na. Ev gotin berê xwe dê ku dê ez ez fam dikim elhamdulillah. De êdî dîsa bi derbê de ez wî nakime kafir. Ez wî hişyar dikim dibê ku bê hemdî xwe gotibê niyeta wî qesda wî ne heqaret bê. Em ê wî hişyar bikin. Ez jê dibêjim mezin filan kes ev gotina te tê vê manayê. Ev gotin belkî te bê hemdî xwe gotiya. Tu pê nizanê ev sebebê kufrê ye. Wadê ku israrê bike di gotina xwe de ê helbet em ê bêjê kafir. Bilayî dî li wa ecêb newê. Wan vêya jî dibînin. Yanî divê ez Müslüman im jî û xwe partiyekê jî digirê. Ya ji pêr wî însanî ve eşkere eşkere ne bi dizî jî eşkereyî jî heqaret li Îslamê tê kirin. Yanî naxeydê parastina Îslama xwe nake. Lê ku heme piçekî behsa partiya wî ya siyasî hate kirin ne heqaret jî ne wilo êrîşeka eşkereyî jî rexneka piçik jî piçûk jî lê were kirin qîma wî nayê qebûl nake û dikeve parastin û parêzeriya partiya xwe ya siyasî. Ev jî tê fêmê ku hejêkirina wa ya ji wî îlahê sixte re ji wê partiya siyasî ya layîq û demokrat re zêdetirî ya hejêkirina Îslamê ye. Yanî partiya wî ser Îslamê re ye. Erê dibe ez Müslüman im, eşkere eşkere nabe ez kafir im. Lê par, ya partiyê nadê biya Îslamê. Ha.